Wezareta Hec û Umreyê ya Erebistana Siûdiyê ragihand ku wan zimanê Kurdî jî li rênîşanderên Hec û Umreyê zêde kirine. Mudîrê Giştî yê Hec û Umreyê yê Başûrê Kurdistanê Şêx Niyaz Raxib got zêdekirina Kurdiyê li rênîşanderan xwestiye got, Rayedarên Siûdiyê daxwaza wî erê kirine. Sisiyê Çileya sala 2024 an Wezareta Ewqaf û Karûbarên Olî ya Başûrê Kurdistanê têkildarî Kongreya Karûbarên Hec û Umreyê de ya li bajarê Cedda yê Siûdiyê li dar ketiye daxuyaniyek dabû diyar kiribû ku Wezîrê Hec û Umreyê Siûdiyê zêdekirina Kurdî li rênîşanderên Hec û Umreyê erê kiriye. Şêx Niyaz Raxib li Ceddayê ji dezgehên çapemeniyê re wiha axivî, Berê li mizgefta pîroz rênîşandan bi zimanên piraniya dewletên cîhanê hebû lê Kurdî tune bû. Îro jî Wezareta Hec û Umreyê zêdekirina Kurdî li rênîşanderan erê kir ku zimanê 40 milyon kesî ye û salane bi sedhezaran Kurd diçin hecê.